Serok Barzanî di salvegera 16 Oktoberê de peyamek belavkirûtê de dibêje 16 Oktoberê rojeke tarî û xıyaneteke nemardaneyê li miletekî mezlûm hatiye kirin. Barzanî her wiha dibêje bi destekî navxwayî li îstikeke bêwîjdana ne bi çarenivîsa gelê me hate kirin û ew axa ku bi xwîna hezaran zarên vî welatî hatibû parastin bi plan ket bin destê dagîrkarî û gavilkariyê. Serok Barzanî di peyama xwe de her wiha dibêje 16 Oktoberê sifkatîkirin bû bi xwîna şehîdan û wan pêşmergeyên qehreman ku di şerê Daişê de Kerkûk parastin. Barzanî her wiha zelal jî dike ku wana pêşbîniya her tiştî kiribû lê belê qet pêşbînî nedekir destekî navxwayî bi vî awayî xencerê li pişta gelê Kurdistanê bide. Serok Barzanî balkişande ser wêyekê jî ku armanca 16 Oktoberê nehiştina statuya Herêma Kurdistanê bû bi destekî qirêjê navxwayî û her wiha ti encameke siyaseta şovînîst û înkarkirinê jî nîne. Barzanî di wê peyama xwe de dibêje me her demê gotiye ku Kerkûk bibe mînakekî ji bo bihevre jiyanê lê tenazul li ser nasnameya wê ya Kurdistanî bûnê nayê kirin.